Tu bi xêr hatî. Tu çawa yî? Navê te çi ye? Tu çend salî yî? Tu li ku çêbûyî? Tu zewicî yî? Zarokên te hene? Çend zarokên te hene? Çend xwîşk û birayê te hene? Dê û bavê te sax in? Dê û bavê te çi karî dikin? Xwendin û nivîsa te heye? Tu çûyî dibistanê? Heta sala çendan? Tu niha dişxulî? Tu niha çi karî dikî? Tu niha li ku dijî? Mala we li ku ye? Tu bi kê re li malê dimînî? Tu berê çûyî ser textoran? Ez çawa karim alîkariya te bikim? Çi gazina te heye? Îro ji bo çi tu hatî vir? Ez çawa karim alî te bikim? Tu ji çi aciz î? Tu ji çi digazinî? Herî pir tu çi ji aciz î? Ev gazina te kingê dest pê kir? Ev gazina te ji kingê de heye? Wekî din çi gazina te heye? Wekî din. Nexweşiya şekir bi te re heye? Nexweşiya dil bi te re heye? Nexweşiya gurçikan bi te re heye? Tansiyona te bilind dibe? Nexweşiyek te yî din heye? Tu çixareyê dikişînî? Tu ji kingê de çixareyê dikişînî? Tu rojê çend cixareyan dikişînî? Tu balê, tînerê, esrarê, eroînê, kokaînê dikişînî? Tu ji kingê de balê, tînerê, esrarê, eroînê, kokaînê dikişînî? Tu berê çûyî ser kîjan textoran? Kesî xwîn daye te? Tu qet emeliyat bûyî? Tu emeliyata çi bûyî? Di malbata we de nexweşiya şekir, dil, gurçikan, tansiyonê heye? Di malbata we de kesên bi kanserê ne hene? Di malbata we de kesên ku emeliyat bûne hene? Di malbata we de kesên ku dereke wan diêşe hene? Emeliyata çi bûne?